Partiya Sûriya Paşerojê kongreya xwe ya çarê li bajarê Reqqayê li dar xist û bi encamnameyekê bi dawî kir. Tê de tekezî li ser girîngiya beşdariya aliyên siyasî yên li Bakur Rojhilata Sûriyê di çareseriya aloziya Sûriyê de hate kirin. Xebatê me yê ku niha heyî jî hem di Bakurê Sûrî de aktîf e. Lê belê di milê dîtir de ku em bigihîjin tevahî Sûriye hinekî lewastiyan me heye. Di vê kongrê de biryarê ku em digirin ji yek ji esasî ji xebatê me yê rêxistinî ku em bikaribin tevahî gelê Sûrî hem di Sûrî de hem ji derveyî Sûrî de bi rêxistin bikin wekî muhalefetekî muaredekî xurt bikaribe ji bûna Sûriyekî demokratîk bênavendî bidê çêkirin û di eynî wextê de jî ji bo ku em bikaribin karê xwe yê diplomasî li pêş bixînin. Partiya Sûriya Paşerojê di sala 2018 de hatibû damezrandin. Sekretera wê Hevrîn Xelef li ser destê çekdarên girêdayî Tirkiyê hatibû terorkirin. Endamên vê partiyê ji pêkhateyên cuda ne lê ew pirtir li herêmên ku piraniya wan ereb in çalak e. Li ser rola partiyê berdevkê wê wiha got. الخطوة الصحيحة في اتجاه التغيير الديمقراطي هو انتهاج سياسة الأحزاب ويجب أن يكون. Gava rast di guhertina demokratîk de hebûna rola partiyan e. Dibe ku rê dirêj be lê em wek partî pêgir in di xebata xwe ya aştiyane de ji bo çareseriya siyasî li Sûriyê dûrî rêbazên leşkerî û rijandina xwînê be. بعيدا عن الأطر العسكري وعن عن إراقة الدماء. Salên dûr û dirêj rejîma Sûrî astengiyên mezin li ser karê partiyên siyasî danîbû. Piştî vê ketina aloziya Sûriyê sala 2011 gelek partî û aliyên siyasî yên nû li herêmê derketin. Çalakvan Şewax El Elî dibêje ku civak ji siyaset û partiyan dûr e Lê partî dikarin vê rolê bilîzin. هي مؤهلة أنه تكون حل تقدم حل وليست هي الحل. Partî dikarin çareseriyê pêş bixin, lê ew bi xwe ne çareserî ne. Gerek ew programên çareseriyê pêşkêş bikin û bi hişmendiya civakê re li hev hatî bin. Her wiha civakê pêş bixin, ji cemdandinê derxin û asoyên nû jê re vekin. آفاق جديدة. Hêjayî gotinê ye ku Rêveberiya Xweser sala 2018 qanûna partiyên siyasî derxistibû. Lê gelek partî hene rêdan an ku ruxset wernegirtine. Vê dawiyê jî rêveberiyê roja yekê Nîsanê weke dema dawî ji partiyan re destnîşan kiribû ji bo ruxsetkirinê. Newroz Reşo Dengê Amerîka.